Ji berî ku welatê Emerîka xwe ji Sûriyê vekişîne dixwaze hevpeymanên xwe li şûna hêzên xwe bi cih bike û paşre vekişe bi mebesta danana sînorekî ji hejmûna Îranê re li Sûriyê. Malpera Basnews ya nûçeyan li ser zarê jêderekî Sûrî ragihand, Plana welatê Emerîka li rojhelatê Feratê di nav de deverên Kurdistanî piştî vekişana wan bi cihkirina hêzên hevpeyman ji Emerîka re. Wî jî derî eşkere kir ku welatê Emerîka dixwaze hevpeymanekî nû ku ji Iraqê û Tirkiye û Herêma Kurdistanê û Leşkerê Roj pêk tê dirust bike û rojhelatê Feratê radestî wan bike ta ku hejmûna Îranê li ser wan deveran newe ferzkirin. Wî jê derê eşkere kir ku Rûsya ew proja Emerîkî qebûl kiriye, lê belê ta niha Tirkiye ew proje nepejirandiye. Lewma Emerîka fişarekî mezin li ser Tirkiyê dike ta ku razî bibe li ser projeya Emerîkî. Ji ber wê yekê jî grûpên çekdar yên bi ser Tirkiyê ve li derdora Minbic rawestane û çaverêya biryarên Tirkî dike. Ji alîkî din ve rejîma Esed ketiye di helwêstekî tengav de, ji ber ku projeya Emerîkî li dijî hejmûna Îranî li deverê ye û Rûsya razî ye li ser wê projeyê. Jêderê Basnews eşkere kir ku pkk jî li dijî wê projeyê rawesta ye û ew yek bi eşkere li ser zarê Cemîl Bayik serkirdeyê pkk hatiye ragihandin ku ew ê li dijî her hevpeyman û projeyekî li dijî Îranê rawestin. Cemîl Bayik di dema borî de ragihandibû ku Amerîka dixwaze hevpeymanekî li dijî Îranê dirust bike û ew ê li dijî projeya Amerîkî rawestin. Ji derê taybet eşkere kir ku PYD jî li gel PKK'ê dibêje ew ê li dijî projeya Amerîkî li Sûriyê rawestin. Lê belê di dawî de nikarin li hember projeya Amerîkî rawestin. Tê pêşbînîkirin ku welatê Amerîka wê rojhelatê Çemê Feratê di nav de deverên Kurdistanî radestî hevpeymanên xwe bike ji berî ku jê derkevin û ew proje di sala niha de wê were bicihkirin.